Silav mamo, ez Fazil Mîranî me. Eger tu kurê rehmetiyê Seîd Birîfkanî bî, tu dişê harîkariya vê aîleyê bikey û bavê te birekî ezîz bû. Bi xwedê ez navê te nizanim, te navê xwe negotiye min. Belê pa eger tu vê aîleyê harîkariya we bikey, parê te di mezmûn in û ez mamê te me û tu dizanî jî ez li kîrê me û her wextekî te eve geştine erdekî emîn. Were nik mamê xwe hesabê xwe hemî serê wergire û ez temîn bo te ji sûka çi dibêjinê ji ya para zêdetir ku temînekî bo te dabinêtin û çavê te maç dikem û înşallah emrê dirêj bî eger tu şiyarîkariya vana bikey dê gelek memnûn bim. Memnûn mamo Mehmûd emir dirêj bî înşallah. Îca baş e badê ma agirê ku du hebê tu şola xwe bike û hîvya xwe bide. Pişte wext te eve geştine emanetê paşê were nik mamê xwe. Baş e çavê te maç dikim. Baş e pa Elî we exbarê wa çi ne Elî Ehmed min nizanî tu kî ji wan e rastî. Di baş e okey ser çavan ser çavan.